بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bîner û bawermendin hêja û delal ev dem û hemû demê we bi xêr û xweşî bin, silavên Xuda li ser we bin. Bi navê Xwedayê Dilovanê Dilovîn em dest bi xelekeke nû ji bernama Ol û Jiyan dikin. Belê temaşevanê hêja û delal beşdar in Rojava TV. Mijara xeleka me îro li ser tundiya li dijî jinê ye. Bêgoman di serdemên kevnare de hetanî weke îro jin astengayiya diborîne û tundî li dijî wê bi kar tê. Ji bo xatirê em nas bikin bê tundî çi tişt e, çi rengê wê hene, mêvana me li cem me amade bûye û em bi xêr hatinê di dinê de. Em dibêjin Mamoste Emîra El Izzo, Encûmena Jin li Kongira Îslama Demokratîk. Tu bi xêr hatî bernama me, bernama Ol û Ciyan. Destpêkê Bismillahirrahmanirrahim. Ez gelekî spas dikim Seyda ser vê bernamca te û saeta we xweş û Belê rêzdar Emîra. Weko me anî ziman tundî li dijî jinê ji serdemê kevn de hetanî weke îro li dijî jinê bi kar tê. Ti karê ji me re wê tundiya ku dijî jinê bi kar tê ji me re şîrove bike? An çi rengê wê hene tu ji me re şîrove bike ya ku dijî jinê bi kar tê. Temam. Destpêkê em karibin bêjin ino ev tundiya dijî jinê çi ye eceb? Ev silûka tundiyê, ev silûkê hişk bi heqê jinê Ji aliyê mesela em bêjin cins el axir yanî terefê dî. Wek ku jin bê, wek ku dayik bê, wek ku hevjîn bê, wek ku keç bê. Ev silûkê ku dijî wê tê yanî hişkayî bi heqê jinê tê. Teban bi heme aliya ve tê. Bi aliyê cesedî ve, bi aliyê nefsî ve, bi aliyê aborî yanî gelek rengê wê hene dijî jinê ye. Teban ê destpêkê em karibin bêjin aliyê cesedî. Aliyê cesedî çilo yanî aliyê lêdanê. Ev tundiya ku em dibînin gelekî belav bûye di civakê de aliyê cesedî de. Yanî heqê jinê wek hevjîn e, hevjîn li hevjîna xwe dixê, li bav li keça xwe dixê. Heta ku dema di kar de bê ev jin şidet ser wê tê. Ji aliyê lêdanê ve. Teban em karin rengekî dî jî bêjin, em bêjin ew newekî dî jî heye newekî nefsî. Ê nefsî çilo ye? Ê nefsî em bêjin ino ew bi xwe ê nefsî bi ê cesedî ve girêdayî ye. Ev jinê ku şidet ser wê dibê, ev jinê lêdanê dixwe, alîkî nefsî lê tehde dibê. Yanî çilo yanî sîqeta vê jinê yanî ev jin tê şikenandin. Hero lêdanê bi xwe ev jin tê işkenandin. Dahf pê re çêdibe yanî lawaz dibe ev jin, uzle pê re çêdibe, xwe nema nav hevala dibînê, nema bi xwe dihisê ino ez mewcûd im. Ji ber lêdana ku ser wê dibe em karin bêjin alîkî nefsî bi ê cesedî ve girêdaye û gelkî tehdayê lê dibe. Rengekî dî jî heye em karin bêjin aliyê aborî, iqtisadî yanî aliyê pera. Taban ev jî ev ev new'a gelkî întîşar dibe di civakê de. Yanî ê meselen gelkî wadih e ji me re eno em bêjin aliyê aborî ku jin ji aliyê mîrasê ve heqê wê wek jin. Heqê wê heye di mîrasê bav de bê, di mîrasê hevjîn bê, heqê wê heye. Teb'an ev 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 jina me jê mehrûm e. Heqê wê şer'î ye. Wek îslamê behs dike timî dibêje heqê jinê heye di ji aliyê bav bê, ji aliyê hevjîn bê heqê wê heye. Teb'an bes aliyê civakî de mehrûm e. Di Qur'ana pîroz de dibêje lizekerî mithlu hezzê el unseyeyn. Yanî heqê vê jinê heye ku mîrasa xwe bibe ji malbat bê û ji hevjînê wê bê. Em karibin bêjin ev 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 her sê reng yanî nefsî bê, cesedî bê, aborî jî heye û teb'an aliyê rengekî dî jî heye aliyê lefzî jinê ku tundî ser wa dibê jî aliyê axaftin, axaftineke ne baş em em jê re bêjin, dengê xwe ser hildin. Meselen bikevê mewqifkî de muxcil yanî hevalê wê meselen wê bixecilênin ev jî tundiyek e. Tundiya ji aliyê zewaca temenê biçûk ev jî gelkî tundiyeke mezin e di civakê de belav bûye. Aliyê yanî gelek alî hene em karin bêjin Ser jinê tê bandor dibe teban gelekî ji aliyê civakî ve, ji aliyê nefsî ve, ji aliyê aborî gelkî ser jinê tehdê dibe. Em karibin bêjin ino teban gelek reng nedî jî hene meselen tundîk ser jinê bê ino bikeve olekê ne olayê bê. Ew jî tundiyek e. Yanî mesela naxwaze bikeve vê olê de û em bi hişkayî hernê em zorê bikine vê olê de ev jî tundiyek e. Belê mamoste rêzdar Emîra. Te baş ji me re şirove kir rengê tundiyê li dijî jinê. Ji xwe we gote şîrove kir Rengê wê gelek hene, yek jê meselen zordariyê li vê jinê dikin di milê cesedî de yanî heye ev jina ya bi zor biguhêzin bi yekî li gor bercewendiyê malbatê yanî wek gotî mafê wê erênî di vir de nîne ya dîtirê jî hege ev jina ya Meselen em ê bêjin li tiştek li hewa malbatê na heye bigê heddê kuştinê jî wê jinê bêsûc û sebeb tune dikin an didine kuştin û weko te ji me şirove kir jî di civakê de jî mafê wê axaftinê tune ye yan jî te binerê civaka zilam Gotinê bê rê an erza wê dikin an moralê wê nimiz dikin û ev temam jî astengayî ne û dikarê bêje jî ya rengê tundiya dijî jinê ye. Ji xwe me rengê wê nas kirin û li gor te ji me re şîrove kir. Lê belê li gor ku em nas dikin ola îslamê ji xwe wextê ku em dibê ola îslamê em Behsa Quranê dikin. Em behsa quwêtiyê Hezretê Pêxember dikin silavin Xuda lê. Ola Îslamê gelek guhdan daye mijara jinê û li mafê wê di gelek awa de xwedî derket. Ji ber serdemê berî Îslamê de yanî ji kok mafê jinê nebû jin weke Qetek caw bû bi erzanî bi bêqîmet difirotin. Heta digiha asta ku digotin yanî ew gotî zanyarê wa, fêlesofê wa digotin jin necis e, rics e. Û han digotin jî digotin mîna darekê ye. Rengê wê xweşik e lê nava wê jehr e. Mîna darekê wextê teyrikek xwe ser fêkiyê wê deynê xweşik e, xwe lê digire wextê fêkiyê wê bixwe wê bi jehra wê bimire. Û di gelek awa de yanî jin wek kolakî ji zilam re didîtin. Digot zaten jin çêbûye ji bo bercewendiyê zilam, ji bo xizmeta wî bike yanî wek kolakî ji zilam re zilam didîtin seyîd li ser wê. Lê belê di dema ku îslam hat gelo sûcê îslamê jî heye di tundiya dijî jinê de? Tu wek rêzdar emîra hola îslamî berpirsyar e yan sûncê wê heye di tundiya ya ku dijî jinê bi kar tê? Taban Seyda timî tundî ku ser jinê dibê bi navê îslamê dibê. Em karibin bêjin ino ev rengê ku di civakê de gelkî pê diaxivin ino însanê ku jiyan dikin timî bi navê îslamê dikin. Taban ev tişt ne rast e. Em karibin destpêkê em di Qur'ana pîroz de em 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 bêjin ino Qur'ana pîroz dibêjê Ya eyyuhen-nas inna xelaqnakum min zekerin we untha we cealnakum şuuben we qebaile lite'arefu. Yanî destpêka Quranê lo dibêje min zekerin we untha. Yanî wadih e ev tişt tê de. Taban Xwedayê mezin xuda em xuliqandin wek zeker û untha xuliqandin ji bo çilo ji bo meselen Beşeriyet mezin bibe ji bo însan bixulqê, ji bo neslê we yanî zaroka bên, ji bo yanî civakeke xweş bi hev dûre bikin vê gotinê dibêjê. Teban wek civakî vî tiştî nakin yanî. Wek em bêjin civakî pêk naênin yanî. Teban ji alîkî dî ve em karibin bêjin ino tundiya ser jinê di dema berî îslamê de gelkî hebû. Yani gelkî tiştkî hişkayî bû ku em em ser em em lîkolîn dikin em gelkî pê têşin. Wek jinê dema Hinûd, wek jinê dema Roman, wek jinê dema îslamê de gelkî Dema Egrîqiya de. Egrîqiya de Romanya yanî gelkî jin dişkandin. Yanî wicûdê wê nebû. Weke ku tiştek bê, weke ku ne însanek bû di nav wa de jiyan dikirin. Teb'an em îslama rast em bêjin uxta hat dijî vî tiştê bû teb'an. Xîtaba îslamê em karibin bêjin ino muweceh bû uxta em bêjin inna xelqnakum min zeker û untha muweceh bû ji kî re? Ji zeker û untha re yanî jin û zilam re muweceh bû xîtaba dînî. Ji bo çi? Ji bo jiyaneke wekhevî bikin. Jiyaneke baş bi hevdû re biqedênin. Yanî em nikaribin bêjin wela hew Xwedê Teala zilam xuliqandin û jin bes ji bo xidmeta zilam. Ev tişt ne rast e teb'an û em karibin bêjin ino heta weke dema pêxember hat ya jinê de hiqûqê jinê dayê de. Got ku jin jî weke zilam e. Mertebeke baş mezin dayê de ku ev jin e, ku ev keç e, ku ev dê ye. Mertebayê gelkî dayê de ji aliyê îslamê ve û hiqûqê danê de û heme şîrove kir di Qur'ana pîroz de û di sineta Pêxember aleyhissalatu vesselam. Û di Qur'anê de jî dibêje we aşiruhunne bil ma'ruf. Ev wilo yanî weke dibêje wesiyeta xwe didê. We lehunne mithlu lezî eleyhunne yanî tiştê têne xwestin ji jinê zilam jî têne xwestin. Bes weke em bêjin îslama siyasî û îslama siltewî kete kete ortê de heqê jinê xwarin meselen em nabêjin jin gav neda gaveke gelkî mezin da di dema pêxember de jinê me gelkî xuyayî bûn. Em em karibin bêjin Seyda Xedîca gelek kar anî ji bo Îslamê di di ticareta xwe de. Em karin bêjin Ummuna Aîşa gelek hedîs gotin ê pêxember wek em bêjin xuya yanî xuya dikir ino ino karekî mezin kir wê wê demê de. Jinê me di wê demê de taban arîkariya me'reka di wê demê de dikirin wek mumerrid bûn yanî di wê demê de. Ewel şehîde fil îslam taban Sumeya bû. Em karin bêjin ino ev em kêfxweş bin uxta em pê bihsin ino îslam hat rola jinê dayê de heqê jinê dayê de azadiyayê dayê de di wê demê de bes taban adatê me îslama siyasî sultewî Dixwazîbûn jinê bişkênin, hew jin ji bo xidmeta zilama û xidmeta mala xwe bike, ji bo jin weke dibê gavekê neavêjê û karekî baş neke. Teb'an em hemî zanin dema îslamê xuta berî îslamê xuta bê, xuta keçikek ji war çêdibû kêfa wan nexweş dibû yanî xem û hem ji war çêdibûn. Ew ji aliyê xuta tirsan ino feqîr bûn meselen ji bo fiqir bê meselen tirsan ino ev keçik ar bê yanî. Di Qur'ana pîroz de dibêje we îza buşira ehadukum bil untha eswedde wechuhu. Di wê demê de yanî ev tişt hebû rastî. Bes xuta îslam hat rola jinê dayê de hiqûqê wê şîrove kirin. Wekheviya wê, neqeba wê zilama da wekhevî heye. Em karin bêjin ino bû şerîk yanî ji zilama re. Taban em gelkî ji bîr nekin yanî ino di Qur'ana pîroz de sûreteke kamil bi navê jinê heye. Maşallah. Sûreteke kamil navê Sûret Nîsa a. Taban di Qur'anê de û gelek sûret da ketin bi ehkamê Ê şîrove dike ehkamê ê ê ser jinê, mafê jinê çi heye, çi hiqûqê wê ne, çi pirsgirêkê pê derbas bin. Teban heme di Qur'ana pîroz de şîrove dike Sûret-el Telaq, Sûret-el Mumtehîne, Sûret-el Mucadele ev heme şîrove dikin ino ka çi hiqûqê jinê hene û çi ehkamê xas bi jinê. Em karin bêjin ino dema berî cahiliyê de Keçê xwe dikuştin çima? Yanî em kar Quran jî ev tişt şîrove kiriye gotiye îzel mewûdetu suilet bi eyî zenbin qutilet. Çi heqê vê vê keçê heye ku hê tiştek jiyana xwe de nedîtiye wê bikujin wele sax bikin bin axê de. Taban heme di Qurana pîroz de şîrove dikin û diwedihênin ino jin heye, jin mewcûd e, jin heqê wê di heme tiştî de heye, di mîrasê de heye. Mîrasa zilamê wê heye, mîrasa lawkê wê heye weke dê bê di heme şîrove dike ji me re û diwedihîne. Teban sineta pêxember jî ji me re şîrove dike ino ev jin şeqîqe li recul yanî jin û zilamî wek hev in di îslamê de. Hedîsê pêxember aleyhîsselatu weselam dibêje inema nîsau şeqaiq er-rîcal. Ev Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêjin û em karin bêjin ino tişecînê ser wekhevî, hiqûqê xwe bibê, mumarese bikê, heqê wê di hemû tiştî û teban em zanin ku jinê me derbas bûne gelek mijara de û em dixwazin yanî jinê me timî heqê xwe bibin û bêjin yanî. De baş e te tiştên xweş anîn ziman. Yek jê ew astengayî yan tundiya ku li dijî jinê bi kar dihat di serdemên berî ola Îslamê de û dema ku Îslam belav bû jî hê jî ew êş hebû. Ê ku keçikek ji war çêdibû wek ku eybek li malayî peyde dibû nema zanîbû xwe têxê kurd e û di nefsa xwe de jî lêpirsîn dikir. Digot hege ez wê bihêlê eybek li mala min peyde bû, kêmasî ket mala min de. Û ji xwe hege ez wê veşêrim jî bi saxîtî wek ku ana tanî ziman pirê wa jî keçikê xwe got çêdibûn bi saxîtî bin ax dikirin ji bo vê yekê jî Lê belê ev pirsgirêkaya bi taybet di milê Qureyşiya de peyde dibû, eva ku bi saxîtî keçê xwe bin ax dikirin, ew bêtirî xwe li devera Qureyşiya peyde dibû, ne li her deverê peyde dibû. Lê belê em bêjin nebêjin jinê tundî li dijî jinê bi kar hatiye ji dema ku jin heye hetanî weke îro. Lê mirov çilo karê ke wek rêzdar Emîra em lêpirsîn dikin, mirov bi çi awayî karê serhildanekê li dijî vê tundiya ku dijî jinê bi kar tê û mirov Jinê vegerînê rola wê sereke ya raserîn bi qedr û qîmet di civakê de. Destpêkê em karibin wekhevî em wekhevî di neqeba her du cinsa de wek jin û zilam wekhevî em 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 bikêr yanî em em timî bêjin ino wekhevî heye nav jin û zilamê de. Û ev ev eleqeta di nav jin û zilama de em eleqeta we bi îhtîram bê. Yanî timî di îhtîram de ew hiqûqê xwe nas kê, jin hiqûqê xwe nas kê. Tiştekî dî jî heye em karin bêjin ino. Em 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 mecalekê bidine vê jinê ino ev jin karê gelek tişta bike ev jin yanî em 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 eleqetayê û civakê em em xurt bikin ji aliyê meselen em bêjin em proja jêr vekin ji aliyê em em beramca jêr hazir kin wek tesqîfî yanî em em jê re beramca ji bo meselen hiqûqê xwe zan bikin em timî wek semînera nedewata yanî jinên hene Nizanin hiqûqê wa çi ne, nizanin wacibatê wa çi ne. Em karibin ji wa re şîrove bikin ji bo vî tiştî nas kin. Ji aliyê aborî jî yanî weke em gelek jinê me gelek dixwazin kar bikin ji aliyê aborî ve yanî îsbata xwe bikin. Tiştin di bala wa de ne, projeyê wa hene yanî em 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 va proja ji war vekin ji aliyê aborî ve ji bo îsbata xwe bikin. Ji bo weke dibêjî em mecalê ji war vekin ji bo xwe nas kin meş ji alî aborî ve karê wa cuda hebê iqtisadiyen maliyen em karibin bêjin xwe cidwe bikin. Alîkî dî ve jî em karibin bêjin ino jin arîkarî bê meselen di aliyê biryara de. Yanî gelek jin hene dixwazin Biryarin hebin dixwazin biryara wa jî tê de hebe. Yanî ne hew em em biryara derxin ji aliyê zilama ve tenê yanî ji aliyê jinê ve jî yanî sun'il qerar destê jinê de jî hebe. Nirînê wa jî hebe di va biryara de hebe yanî ne weke dibêjê wek hevî çêdibe. Ji mafê wa ye. Ji mafê wa yanî. Ji aliyekî dî ve jî em karin ji aliyê ragihandinê. Ji aliyê ragihandinê em em timî em beramca ji aliyê social media ve Em beramca em em pêş civakê bikin em yanî gelek civak tundî di nav wa de heye belkî niha em bêjin nav me de nîne ev ev tundî belkî di bajara de tune bin ev tişt di gelek bajara de hene ji aliyê ragihandinê ve em karin biwesihênin em beramca çêkin aliyê sosyal medya em biwetihênin eceb tundî çi ye em mînaka çêkin em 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 behsa tundiyê ji aliyê dîrokî ve bikin ji bo weke dibêjê di aliyê civakî wehî cema çêbê ji bo nas kin ev tundî çi ye. Rastî ji alîkî dî ve jî ev jina ku tundî ser tê em karibin bêjê yanî. Yanî jin nebêjê wela xelas tundî ser min tê nebêjê nedê xuyakirin gelek jin hene ji aliyê tundiyê ser wa bê bêjin meselen û çareser bibê Wê jin nedî jî wê bêjin yanî nema diveşêrin yanî. Wê timî bêjin wela ev pirsgirêk çêbû em em karibin bigihina mijarekê ino ev yanî em hilûla jêr deynin û divê neveşêrê yanî ji ber ev jî şaşîtî dibê ku jinê me timî tundî ser wa tê û tecawuz û û şikenandin ser wa tê ji ber diveşêrin û ev tişt ne rast e. Divê timî bêjî. Ji alîkî dî ve jî em bêjin wek me got jî weke zewaca temenê biçûk gelkî întîşar bûye niha em bêjin di waqi'ê me de niha halî em pê jiyan dikin û gelekî întîşar bûye. Gereke em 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 civakê re botihênin ino ino xelas ev keçika xwe wilo bi emir biçûk didin eceb ev keçik Xerce vê zewacê eceb hûn zanin çi selbiyatê wê hene, çi medera wê ji aliyê tenduristî, ji aliyê nefsî ser vê keçikê heye. Gereke em timî botihênin civakê re ji aliyê ragihandinê ve, ji aliyê em weke dibê em civakekê derûn in, ji aliyê semînerê xwe jî, ji aliyê em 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 civînekê çêbikin, em timî botihênin ji wa re ev zewaca temenbiçûk çi tehda wê heye. Ser keçika emrê 13 14 salî didin zewacê yan meselen kun emrê wê 13 14 salî ye didine zilamê emrê 6 salî taban ev tişt ev ev tişt ne rast e. Hew tem ew dixwazin meselen keçika me mezin bibe herê zewacê ji aliyê keçikê jî dişkin ji aliyê nefsî ve ji aliyê tenduristî gelek tehda wê heye. Gereke em timî botihênin ji civakê re. Ji bo em karibin vî tiştî bisekinînin. Yanî li gor ku em ji te fêm kir, tu berê ev jinaya temen biçûçik e. Yanî hê bi hacetê bi al dê û bavê xwe vê û wê temen biçûçik diguhêzin. Û hebe bidin yekî bi emir mezin jî. Wek wê jinê dixine bandorekê de yan çarçevekê de. Û hema divin bombake divin jê xelas bibin. Û zaten jî ev jî rengek ji rengê tundiyê ye yê ku li dijî jinê bi kar tê. Lê belê rêzdar Emîra nerîna kongira nerîna kongira Îslama Demokratîk ji jinê re çi ye? Teban Kongra Îslama Demokratîk wek nerîna wê li jinê ka çilo jin kar dike tê de destpêkê wekhevî wekhevî di kar de heye wek jin û zilam di kongir de. Teban rola jinê heye tê de di muşarekê dike di heme komîtê kongir de. Pevre kar dikin. Weke jin û zilam. Jin jî tê de roleke gelkî mezin di kongir de dilîzê ji aliyê jinê ve, ji aliyê çi karê bi heqê jinê tê, ji aliyê çi xwestin hebê di kar de jin tê de kar dike û isbata xwe dike. Teban isbata xwe kir ku ino ew û zilam bi hevdû re kar dikin karekî Bi hêz û pêşketin em karin bêjin ino jin di kongir de dimnê karê kongir wek yanî karê ku tê de di kongir de dikê û neşatatê wa em bêjin muşarekatê wa heme bi navê Meclisa Jinê di Kongira Îslama Demokratî yanî bi vî navî di kongir de kar dikê. Teban Meclisa Jinê em karibin bêjin di kongir de Ew karê ê bi jinê ve muteliq e. Yanî çi karê mewcûd bê di jinê de, çi çi xwestina wê di vê kongrê de bi navê meclisê dike yanî. Û rastî gaveke gelekî mezin a jin di kongir de karekî û hê dike meselen û em ê meselen gelek projeyê me hene bi navê jinê di kongir de em dikin. Weke dibêjî em ê em ê dên xuyakirin wek yanî karekî misteheq bê jinê re. Em em têne xuyakirin û ka vê jinê di aliyê îslamê de em hiqûqê wê yanî ji bo timiyê niha mesela hinek hene dibêjin ino kongra îslamî mena tu jin nînin di kongir de na ev tişt nîne jinê me mewcûd in. Û em em û hevalê xwe yê zilam em destekî karekî meselen bi hêz em dikin û û tê xuyakirin. Dikare bê evaya bi xwe jî rengek ji serhildana dijî tundiya li dijî jinê ku bi kar tê. Yanî wextê ku jin cihê xwe di Kongira Îslama Demokratî de girtiye û Karê xwe serrast bi zilam re dike û zaten jî hevserokatiyê temam her yekê wek gotî nerînê we hene û nerîn wek gotî bi hevdû re kar dikin lê hûn di vî awayî de bêguman gerek dengê we bi dinyayê bikeve lê dijî tundiya Wek gotî wek hûn jî serhildana li dar bixin li vê tundiya ku li dijî jinê bi kar tê. Lê belê rola jin di Kongra Îslama Demokratî de çi ye? Dora wê? Taban dewrayê wek me got ino di kongrê de meclisa jinê di Kongra Îslama Demokratî bi kar tînê. Taban wek meclis li Bakur Rojhilatê Sûrî heme staziyê jinê kar tênin. Em karibin bêjin ji staziyê me li heme bajara hene em bêjin ji Dêrikê heta Menbic heta Şehba saziyê jinê hene bi navê kongir kar dikin. Taban em em bêjin ino karê me wek jin di kongrê de bi aliyê îslama rast, îslama wekhevî, em îslama şaş em em rakin meselen di civakê de. Taban em timî kar ji bo jinê dikin, em ji bo zaroka jî dikin, em vê jinê meselen tewîyeyê dikin. Em semînera didine jina ji bo em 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 jê re bigihênin Ino nerîna îslama rast, nerîna îslama dijî tundiyê, nerîna îslama ino. Tiştê ino muteleq bi jinê çi çi umûrê muteleq bi jinê di aliyê îslamê ve ino em em têne xuyakirin. Teban aliyê civakî jî em weke jinê civakê em aliyê heme mijarê em bêjin ino meclisa jinê pêk pê kar tênê di heme di aliyê siyasî ve di aliyê seqafî de di aliyê di aliyê civakî em heme Em digihênin jina re. Taban aliyê karê me meselen em bêjin em em semînera timî didine jina. Ji bo em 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 rola îslamî. Gelek jinê me hê nizanin îslam çi ye. Nizanin rola îslamê çi ye. Nizanin hiqûqê wa çi ne. Nizanin wek civakê çi heqê min di vê civakê de heye. Taban em em jê re şîrove dikin. Saziyê me li heme wek em gotî li heme bajara hene. Li îqlîmê Firatê û îqlîmê Cezîrê jinê me kar tênin. Em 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 timî ke dibêjî em dixwazin hê gav nedî jî bidin. Em ser kar em gelek projeyê me hene û em em ser va proje em kar tênin ji bo ke dibêjî em em botihênin sûreta jinê di îslamê de îslama dûrî hişkayiyê. Taban em em karibin bêjin ino gelek sultewî ew meselen aliyê îslama siyasî gelkî ji vî alî ve meselen îslamê reş dikin. Ji ber çi? Ji ber meselen niha dewleta Tirkî li bajarê me dê Bakur Rojhilatê Sûrî bi navê îslamê. Taban ev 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 tiştê ku dikin ku Jinê me tecawuz dikirin û taban mînak gelek in li jinê Efrînê, jinê Şingalê tecawuz kirin bi navê Îslamê. Taban ev tiştê ku kirin dewleta Tirkî û em karin bêjin ê Îslama Sultewî taban ev tişt ne rast e. Ew na weke dibêjê ji xwe re Îslam dikin xîta yanî em dibêjin xîta bi navê Îslamê kar tînin. Taban ev tişt nîne. Îslama me hiqûqê jinê dayê de û dijî vê tundiyê ye û em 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 karê xwe em em dihewlênin û em vê sûretê biwetihînin civakê re ji bo zanibin yanî. Yanî hûn li jina jî xwedî derdikevin di milê perwerdê de, di milê hûn mafê wa Bidin bi wa bidin zanîn û çi tiştê hişkaya yan tundiya li dijî jinê bi kar tê û li dijî wê jî disekinin û wek serhildanekê jî û li dar dixin û hûn jina jî perwerde dikin ku mafê xwe nas bike. Weke jin ser xwe qebûl neke û te'darî lê bê yan zordarî lê bê bi navê çi be bera bibe. Bi navê çi be bera bibe ûn wê haşiyar dikin ku qîma wê jî neyê kes zirarê bigînê de an kes te'dariyê bigînê de bi navê çi be bera bibe û karê we li gor ku me li te guhdar kir karekî pîroz e. Û bi rastî jî darî çav e û ji her kesî ve eyan e. Di rêveberiya xweser de ya welatê me, devera me de tu dinerê jin cihê xwe li her derî girtiye. Ew zilam bi hev re cihê xwe li her derê girtiye. Wek carna jî hinek ji bo xatirê ku nebêje wela di filan milî de em me li pêşeya jina daye tu dinerî îro ro jinê raşê tifinga xwe û dijî dijminê welatê xwe şer dike. Yanî dijî wa kesê ku divin welatê wa bin dest bikin, tu nerî îro ro jin jî di çeperê şer de bi zilama re tifinga wa li milê wa ye û şer dikin. Lê me diva ku em ji te fêr bibin giringiya bûna jinê di bin siya rêveriya xweser de, rêveberiya xweser de, fî zil el îdare zatiyê. Bi çi awayî? Destpêka. Îlana em bêjin îdara zatî ji destpêkê ve jin rolê xwe stand tê de û gavek avêt û karekî gelkî pîroz kir ji destpêka îdara zatî ve. Teban muşareka wê hebû em karin bêjin hevseroktî hebû di îdara zatî de ku aniha em di bajara de û dewletê dî de em di cîhanê bi giştî em binerin ev tişt nîne. Rêya sermuştereka hevseroktî nîne ev tişt. Hew di îdara zatî de heye. Teban ev tiştekî pîroz e. Em pê gelkî pê pê kêfxweş in yanî. Ji ber niha di heme ciha de em dikarin bêjin rêveberî nîne ev tişt. Di rêveberiya xweser de tenê ev tişt heye. Teban jin xwe isbat kir tê de. Karekî gelkî pîroz kir. Û ev tişt teban xuyayî bû. Ji ber nihatin li kîja stazî dinerê jin û zilam bi hevdû re kar dikin. Çi heyat bin, çi stazî bin, çi navend bin jin û zilam bi hevdû re kar dikin. Teban ev tişt rêveberiya xweser weke dibêjê rê vekir jina re û gova weke dibêjê hûn karibin heqê xwe bibin, hûn isbata xwe bikin, çi karê hûn dixwazin bikin bikin. Yanî rê ji me re vekir. Rastî ev tişt xuyayî bû. Û em karin bêjin in weke di rojava de giştî de em karin bêjin yanî cihne hesas hebûn jin tê de kar dikir û isbata xwe kir û karê vî karî bike û mesela karekî bêhtir îzlama jî dikirin em karibin bêjin taban ev ev tiştê xuyakirin ji aliyê karê siyasî ve. Weke bêjin berê jinê me nedikirin ew meselen tirsek hebû inu ji aliyê siyasî ve kar bênê taban ev tişt me dît di rêveberiya xweser de em karin bêjin wek mînak Hevrên Xelef kareke gelkî mezin kir di rêveberiya xweser de. Taban di heme aliya de em karin bêjin mecalisê jinê çêbûn, merakizê jinê çêbûn, wek jin karekî xweser niha dike rêveberiya xweser de taban ev ev jî karekî pîroz e. Em karin bêjin ino jê re mecal vekir di taban ev tiştê ku em bêjin ev jinê ku niha meseln di rêveberiya xweser de karê xwe pêk tênin taban ev Mînakê we ew meselen bêjin hêza xwe ji kî girtin teban. Hêza xwe di di jinê berê girtin meselen em karin bin bêjin ji hevala şehîda Sakîna Cansêz bû mînak ji va jina re ji bo hêza we xurt bibê hevala Brîtan Ev jî em karin bêjin mînaka yanî me hêza xwe jê girt ino wela isbata xwe bikin û jin karin heme mijara de kar bikin. Û te jî wek got Seyda di di wî şerê got çêbû jinê me raştin sîlahê xwe û û isbata xwe kirin û dijî dijî DAIŞ gelkî hêzeke xurt avêtin teban. DAIŞ mesela kî digo wê jin karê ra jî silah û herê dijî dewleta DAIŞ û ew şerê go çêbû. Hêzê dinyayê hêzê dinyayê ji ber DAIŞ ketibûn karambera lê belê şoreşa jinê DAIŞ têk vebir û bi bin xist û bi bafîka şoreşa jinê di devera me de wek gotî ev bi xwe jî rêzdar Emîna rengek ji rengê serhildana jinê dijî tundiya ku li dijî wê bi kar tê. DAIŞ alem ji ber ketibû karambera lê wek gotî şoreşa jinê DAIŞê têk vebir. Teban erê em karibin bêjin inu wela ev te got serhildaneke em kêfxweş bin inu jinê me Muşarekê bi heme aliya ve kirin, bi heme mijara de. Yanî nemaye ew tirsa ku em bêjin nema jin karê vî karî bike. Ji alîkî dî ve jî jinê me pêş ketin teban em karibin bêjin ino sebebê qewîn ew meselen kî vê hêza xurt da me teban ev fikir û felsefa Serok Apo ye. Jinê me pêş ketin timî ino Hêza Serok Apo vê hêza xurt da me û timî digot jin hûn karibin şoreş ev şoreşa got çêbû şoreşa jinê yanî vî tiştî em weke dibêjî hêzek da jinê me. Jinê me nema tirs cem me heye, gavek avêtin û dixwazin hê tiştne dî jî bikin û hê dikin jî heta weke niha jinê me dikin isbata xwe kirin, dawa azadiya xwe dikin, azadiya wekhevî em rakin vê meselen em vê sultewiyê bavînin zihniya zikûriyê em em xilas bibin. Teb'an em me negotiye jî ev tişt xilas bû bes heta ji me bê em karibin vê zihniyeta zikûrî em em rakin vê ev tiştê ku dijî jinê çêbibin. Teb'an em karibin bêjin ino Serok Apo vê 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 hêzê da me û em em timî bêjin ino wela şoreş şoreşa jinê ye û hê wê wet jinê me gelek kara kin û û teb'an weke dibêjê îdara zatî vê hiqûqê jinê dayê de û hişt jin bi heme kara bikê û va jinê me weke dibêjê heta weke niha karekî helbeş dikin. Belê rêzdar Emîna, Emîra. Em gelekî spasiya te dikin ku te xeleka me zengîn kir bi va gotin û peyvê xwe yî raserîn. Lê belê temaşevanê hêja û delal beşdarê Rojava TV. Li vir xeleka me bi dawî dibe û em di vir de gelekî dîse em spasiya Rêzdar Emîra dikin ku te xeleka me zengîn kir bi nerîn û gotinê xwe yî xweş ku te anîn ziman. Em dibêjin te gelek spas ku tu beşdarî bernama me bû. Sax bî Seyda ez jî gelekî bi kêfxweş bûm. Saeta we xweş û gelek spas ji te re jî. Belê beşdarên hêja û delal temaşevanê Rojava TV hetanî bi xelekeke din û mijareke din hûn di xêr û xweşiyê de bin û Esselamu Aleykum we Rahmetullahi Teala we Berekatuhu.